Silav xitabiyan xweştivî li zanista pola nehê li bendê şeşê vê carê li babetê ji kevrê bin ve bû axê. Demê ax pêk têt li kevrên bin ve. Çunkî ax pêkhateyekî girîng e bo geşekirina rûeka. Di hin pênaseyekê deynê axê ka ax çi ye? Ax têkelekî nerm e, pêk têt ji pirtkên kevirî û kanzayî û madên endamî û avê û hewayî û harîkar e bo geşekirina rûeka. Yanî ax têkelê nerm e, ev madên bîn tê de heyîn. Çi pirtkên kevirî yan kanzayî, madên endamî behsî bermayekî zîndeweran e, her cure zîndewerek hebît û av û hewa ye. Curên axê heyî. Kevrê dayik û kevrê bin ve. Ew kevrên bin ve, ewên ku hêjta keşkarî bi ser de nehatîne kirin, bêjinê kevrê bin ve ku ew çîna kevriya dikevîte bin axê ve. Nebû ax. Lê ew kevrên dî ku parçeyê dilê ve bûy û ew kevre hêdî hêdî şîtal bin bine ax, temamî ne bine jêderên axê, bêjine wan kevrên dayik ku ew pêkhatina kevriya jêderê axê pêk bînît. Yanî ax li van kevran ne dirist bin, bi hindî bêjine van kevrên dayik bû axê. Ew şîtal jî bûy bûye parçeyê hîr ew ax e. Axa neveguhastî û axa veguhastî. Ew axa wan kevrên dayik berhem tê piştîngî kiryara ramanî li kevrî têne veguhastin gel avê an gel hewayê bû cihekî dî. Bêjina wan axa veguhastî. Ew axa hête veguhastin yan ramanî ji kevrê xwe yê dayik. Ew axa ku dimîn te bi ser kevrê xwe yê dayik ve dibêjinê axa neveguhastî. Wekî lêre ew axa lêre çêbûyî li van kevrayê çêbûyî û kevrên dayik in. Ew ax lêre mayî wêriya niştî bêjina wan kevr axa neveguhastî. Sexlet an ku taybetmendiyên axê. Taybetmendiyên axê an sexletên axê em şêm sê şewa diyar bikin. Behsî şanên axê bikin û pêkhatina axê û bizaxiya axê. Şanê axê curê axê ye li ser binemayên wan dinkin ku li jê pêk hatî. Ew dinkin hecmê wan gelek hîr gelek gelek qiyasê wê kêmtir ji 0.002 milîmetr bêjneyê qor. Yê li wan master teqin ku dikevine navbera 0.05 heta 0.002 milîmetr. Xîz ew in kêmtir ji 2 milîmetre yanî her 0.05 milîmetre heta 2 milîmetr bêjine xîz. Yê li wan master çew an kan bilêre dibêjine hesû ku kevlê parçê mezin in. Ew axa li Kurdistana Iraqê me hey zorbey curê qorî ye. Ev cure ku me got hecmê wê kêmtir ji 0.002 milîmetr. Lê li welatekî wekî Îmaratê ku zorbey axa wê 95 sedê axa wê hemî xîz e. Şanê axê çend karîgeriyekê heye. Şanê axê kar dikete ser pêkvemana wê. Lewma çend rêjeyeke bilind a qorê tê de bît pêkvemana wê dê ya pitir bît û dê rextir bît bo kêlanê dê ya bi zehmettir bîtin. Her wetiv şanê axê dîsan kar dikete ser palawtinê yanî şiyana veguhastina avê di nav axê re. Ku ya pêtiviyê axrekê bidete avê de bigehîte rehên rûweka û bibîte egerê têrbûna axê bi şêweyekî temam. Sexletekî dî axê em pêkhatina axê dibêjin ku rêzbûna dinkên axê ye. Çimkî rêzbûna dinka tête gorîn li curekî axê bo curekî dîke. Rêzbûnê dinkên an ku pêkhatina axê kar dikete ser pêkvenisyan an ku dinkên axê çêdibît li vîna axê têk bidin yan bi sanahî bêxin li dîv curê axê. Sexletekî dî yên girîng bo axê bizaxiya axê an ku em bêjinê axa bi pît an ku bizaxiya axê. Ku şiyana axê li ser dana madan bo rûwekan derbirîne bo bizaxiya axê. Ku ev axe madên xwarinê gelek tê de hene bo rûwekî ku geşê û peresendinê bikin yan jî kêm tê de hene. Dibêjine vê bizaxiya axê an ku bi pîtiya axê. Ku hebûna madên kanzayî di axê de wekî asinî bo nimûne ya pêtiya bo geşekirina rûwekan. Ew madeyên endomî, ew ê ku ji paşmayên şîtalbûnên rûwekî û giyanewerî di axê de pêk hatî dibêjinê humus. Ku ev e axê bi pî dikin an ku bi zax dikin eger ev made nav de hebin ew ê em bijinê humus ku madeyên endomî ne. Li paşmayên şîtalbûnên rûwekî û giyanewerî di axê de pêk hatî. Ev madeye jî yê hatiye şîtalkirin bi harîkariya şîkera wekû bakterya û kerwan dihêne şîtalkirin bi madeyên xwarinê. Ku ewan ev made yê ber zîndewerê paşmayê zîndewera veguhastî bû madên endamê. Pêkhateyê axê wekî me got kevrê binî ye, ser wê danîşt û ser wê hîûmes an xakê rûyê. Behra pitir ew axa çîna ser ve a ku axa rû ye pitir humusê tê de heye ji wan çînê dibin ve. Ku humus jî bi zengîn e bi wan madên xwarineyên rûwek pêtivî pê heye bo şînbûna wan. Şuştin an leaching. Gelek cara ew av a baranê bît yan dî bî ser nav pêkhatê axê re diçine xwarê hindek made digel xwe dibene xwarê. Ku dibêjine şuştin. Ku av ew madên xwarinê yên di axa royî de heyîn dihelînît û di nav çînan re vediguhêzît. Vê kiryarê dibêjine şuştin. Îcar çi ew pêkhatên ser ve bin, ax digel xwe bed bo rowekî pêdivîn biçine nav axê re bo rohat giring bin. Yan jî her xwartir bî jî her dê jûr de bed nav axê de dê safî ket va mada dibêjine şuştin. Jimara haydrocîniya axê. Jimara haydrocîniya axê ku ax çêdibîtin ya tirş bît yan ya tifit bît ku bêjine vê jimara haydrocînî. Ku jimareke dihête bikarînan bo pîvana pira tirşatiya axê yan ya tiftiya wê. Ku ev pîvere dikevîte navbera 0 heta 14 ev reqema pH'ê. Li heftê biçîktir tirş e, li heftê mezintir tift e. No ew heft bi xwe hawta ye, ne tirş e ne tift e, yeksan e. Karîgeriyên vê jimarê çi ne? Eger ev jimara ya tirşatî an ya pH ya berz bî dan kêmî çi karîkerî ser axê hene? Yek, Heliyana madên xwarinê di axê de. Ku jimara haydrocînî kar dikete ser çewaniya heliyana madên xwarinê di axê de. Çunkî eger xakek ya tifit bît li tiftî de kêmtir made têne helandin bo gehna rûwekî rehên rûwekî. Eger tirşatiyoyê bilindtir bî zîtir ev made dê helîn gehna rehên rûwekî. Ya duê mijîna madeyên xurakî ji layan rûwekî ve. Ew axa jimara hîdrocîniya wê nizim dişêt zêdetir ew rûweke madeyên xurakî helnojîn çunkî madeyên xwarinê pitir yê tê de heliyayî. Ya sê, zêdebûn û kembûna geşa riweka. Çend madên xurakî pitir bigehine riweka, geşa wa dê pitir bît, çend kêmtir bigehinê, geşa wa kêm bît. Û behra pitir a jimara hîdrocînê axeke kiştûkalî ku ya standard bît bo kiştûkaliyê, di navbera 6 bo 8 de ye. Yanî ew axa baş bû bo zîraetî yan kiştûkalî em pê bikeyn, divê di navbera 6 bo 8 de bît. Ne gelek tirş, ne gelek tift. Kurtiya babetî. Kevrên dayik bin egerê dirustbûna axê. Şanê axê kar dikete ser çewaniya serderîkirinê digel axê bo meremên kiştûkalî û çendatiya bi sanayîkirina çûna avê di nav re. Bi pîtiya axê yan jî bi zaxiya axê, şiyana axê bo peydakirina madên xwarinên pêtivî ye bo şiyana man û geşekirina riwekan. Jimara haydrocîniya pH axê kar dikete ser axê ji wana jî ew madên xwarinên riwek dişên ji axê hev helmijin.